Ji bo ku hemû çiçekên biharê wek bikene xwe vekin, lehengan xwe bexşandin jiyana bi wate, jiyana mezin bi heqîqete bi wate dibe. Lewra bersiva jiyana mezin çalakiya mezin e. Jiyana bi vî avayê xwe gihandina wateya rasteqîn çalakî jî dibe rûyê heqîqetê. Êdî ev heqîqeta ku gav bi gav derwêş dibin lêgerînvanên wê, ev heqîqeta ku yê xwe gihandiyê de digihîje nîrvana, fenafîllah û enelheq. Ema rastî dema ku tu tê navê partiyê de tu piranî ser vê min nade tu pir difikirî. Mesela wek jinekî jinek azad çawa ye? Mesela gorî ku serokatî perspektîfê ku didê jin, jin tevkişînekî çawa bike, jinekî ku bibe xwedî hêz, hêzekî çawa derbixînê di milê eskerî de jî û di milê siyasî de jî. Mesela jinek siyaset siyasetê fêm neke jinekî tê helandin. Mesela naskirinê te hemberî jin çi dibe? Jinek zorlamê wê hemberî zihniyetê zilam çawa derdikeve? Hemberî zihniyetê dewletin çawa derdikeve? Jinek çawa bikaribe bibe xwedî hêz, bibe bibe jinekî serkeftî li hemû cihan de. Mesela însan pê difikire wek jinekî tu çawa derdikevî hemberî van tiştina? Tu tu bikaribe felsefê serokatî tu çawa bibe bersifekî hemberî jinekî tu çawa Bikaribe jinên ku hatine helandin nav civakê tu azad bikî, tu rizgar bikî. Em derdixînin ku hêzê jin çiqas e. Hemberî DAIŞ'ê û hemberî zihniyetên dewletên ku niha dixwazin hindek tişt qarişî me derbixînin. Di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev gihîştiye lûtkeyê. Govenda Serhildan û serpêhatiya jinên Dêrsim, Agirî, Botan, Amed û îro jî di xaka Rojava de tê girtin. Ew jina ku serî li ber tirsa sedî salan netewan bi têkoşînekî bêhempa hêza xwe derxist holê. Di nava vê têkoşînê de her jinek bûye vînek li hemberî tarîtî û desthilatdariyê. Mirovên ku rastiya wê nebihîstin jî di nava şoreşa Rojava de dîtin û bûne şahidê berxwedana jinê ya hemdemî. Di govenda şervanên YPJ'ê de li Kobanê ya berxwedêr bi fedayîbûyîna Arînan bû navê wêrekiyê, baweriyê û tekoşînê. Xeleka berxwedanê ya ku bi fedayîbûyîna berfireh dibû û jiyan bi rûmet dikir, vê carê jî bi çalakiyên keçên leheng her kêliya şoreşê ber bi serkeftinê ve gav bi gav dibir. Li warê rengîniya çandan Efrînê jî di berxwedana serdemê de Avesta Xabûr bi dengê çalakiya xwe bû navê berxwedana serdemê. Ev jinên dilwêrek çanda rihê fedayîbûyînê ji jinên pêşeng ên mîna Besiyan, Zarîfeyan, Leyla Qasiman, Bêrîtanan, Zîlanan û Semayan digirin. Şopa her şervanekê YPJ'ê li ser vê axê bi navê fedayîbûyînê hatiye tomarkirin. Ji ber tevna şerê xwe ji berxwedan û kedê digirin. Rastiya şer û jiyana xwe bi feraseta birdoziya jina azad bi canbaxşebûyîna xwe bi wate dikin. Di roja îro de şervanên YPJ'ê bi rihê jinên leheng tekoşîna xwe bênavber didomînin.